Serkirdeyên Encumena Niştimanî Kurdî li Sûriyê dibêjin, biryara vekirina ofîsên enekesî û baregehên partiyên wê li ser daxwaza û bangên yekrêzî û yekhelwîstiya Kurdan, wekû encamdana niyazên pak û zêdekirina bawerî û avakirinê li ser vê gavê ji bo çareserkirina hemî pirsgirêkên nakûk hatiye. Di vê derbarê de malpera pedekesê nêrîna sê serkirdeyên enekesê wergirtiye. Faysal Yusuf endamê Desteya Serokatiya Enekesê ragihand, ji berê de enekesê biryara girtina ofîsên xwe nedaye. Lê jê aliyê esayişên rêveberiya peyadê ve vekirina wan bi zorî hate qedeğekirin û encûmenê biryara dubare kar têde eşkere kir. Piştî ku heman alî ofîs girtibûn ragihand ku ew rêgiriyê li karê çalakiyên siyasî û medyayî û nivîzgehê enekesê nake. Yusuf dazanîn enekesê tekezî herdem li ser giringiyek helwestkirina Kurdî û giringî û bihêzkirina yekîtiyê ji bo xizmeta doza Kurdî û îtirafê bi mafê gelê Kurd li Sûriyê û bi destxistina hevpariyekî di paşa roja Sûriyê de di riya cîbicîkirina biryarên navdewletî û nivîsandina destûreka Sûrî ya nû re kiriye, ku têde Sûriya ya nû ji hemî Sûriyan re be û çespandina mafê gelê Kurd têde li gûr nêrîna Kurdan ya hevbeş be ku em wê levger dibînin. û got jî di vê gava bê piştî temambûna gavên avakirina behweriyê li gel peyadê û di yeksalkê de enekesê daxwaza cîbicîkirina rêkeftina dihokê dike wekû zemînekî ji danûstandinan re û bi serpiriştiya navdewletî û Herêma Kurdistanê be. û te kes kir, hîn jî enekesê li benda daxuyaniya rewşa girtî û revandiyan e, da ku berev avakirina bingehên bihêz ji yekhelwestiya Kurdî re biçe. Ji alî xwe ve endamê Desteya Serokatiya Enekesê Slêman Oso jî got ku biryara enekesê zelal û navarok xuya ye û armanca me jî di daxuyanî ku em di dîtina xwe de ji bo yekrêziya Kurdî ciddî ne. Tevî ku hîn gelek dosyeyên rêkarên avakirina bawerî bi dawî nehatine, bi taybet dosyeya revandî û binçavkiriyan û dêvekolîn di vê dosyeyê de berdewam be. Da ku rastî were xuyanî û kesên ew kiryar kirine û werin sizadan û diyar kir ku arman ji vê veguhestinê ji dosyeyên giring re wek hevdîtina siyasî derbarê mafê gelê Kurd û helwest ji rejîm opozisyona Sûriyeyê wek em ê li ku derê bin li gor dîtina me ya yasayî ya yekbûyî dosyeya hevpariyê bi hemî şêweyên xwe. Her di vê derbarê de Mehsen Tahir serokê xwecehîn enekesê ji malpera pedekesê re ragihand ku biryara vekirina ofîsên enekesê ne ji nihade ye, lê enekesê beriya salekê di civîneka xwe de biryar dabû erkê destnîşankirina dema guncaw ji vekirina ofîsan re ji Desteya Serokatiyê hatibû xwestin û ji ber wê yekê beriya buharê ji bo amadekarîn hatina cejnên Avda Pîroz biryar hat ragihandin. Tahir te kes kir ku vekirina ofîsan di karê cemawerê enekesê ji bo lidarxistin û vejandina çalakiyên aştiyane ku li ser dirêjahiya dema borî nehatina rawestandin, bêhtir û bihêz bike û dê ji her kesê re bide xuyanî ku enekesî hîn jî xwedanhêzeke cemaweriya mezin e. Ku piştevaniya projeya netewî bi Serokatiya Serok Mesûd Barzanî ye û hêza wê rêbaza Barzanîyê nemire. Her wiha Mehsen Tahir serokê xwecehîn enekesê amaje kir daxuyanî dawiyê ya rêveberiya peyadê bi tirs û nezelale û rastiyê nade xuyanî û ji ber wê yekê her kes li hêviya zelalî û rastiyê derbarê vê pirsgirêk û çavên hemî malbatên binçavkirin li hembêzkirina zarên wan e di zûtirîn dem de. Piştî ragihandina biryara enekesê vekirina ofîsên wan li Rojavayê Kurdistanê roja duşemê sîsiyê Sibata 2020 Mazlûm Ebdê fermandarê giştî yê Hesedê biryara Encumena Niştimaniya Kurdê li Sûriyê derbarê vekirina ofîsên wê û baregehên partiyên wê li Rojavayê Kurdistanê pîroz kir. Bu gaveke giring pesenda û got ku ew gaveke giring e duwarê avakirina baweriyê de û pabendbûna xwe ji bo ji hev nîzîkirina nêrîna û yekrêziya Kurdan tekez kir. Lê tenha tu gavên ceddî nehatine avêtin. û pirsa ku her kes li Rojavayê Kurdistanê jê re bendewar û dicopîne, gelo vê carê yekrêziya Kurdî dê bi ser bikeve yan jê dê bimîne xewneke ji xewnên Kurdan. Bersiva wê jî bi rojên bên re tê xuyanî.